Tu dizanî Kurd kî ne? Ew Aryen in. Zarokên ronahî û agirê. Komara Kazî Mihemedê Mêran, Durên Barzaniyan e mir. Li rêya wî dimeşin da ku rê bidomînin. Ew çiyayên bilind in li hember ba û tofan, ne serdan ne jî têkçûn. Kurd alfabe ya serbilindî û pesendî ye, ew yên ku destanê nebîniye bi wefa û rezdarî nivîsand, dîrok bi bipejirandin dinivîsin. Destanên evîndarên pak, helbestên cegerxwîn, berxwedana me şela temû, ew yên ku Mehmûd Derwêş wan hez kir û di helbestên xwe de wan nivîsand. Ew yên ku stranbêjan bi wan stran gotin şev û roj, ew yên ku cewahirî li ser wan got. Gelê ku bingehên wî ser serên û xwînê ye. Dinya tê têkçûn lê ew naşikîye. Berxwedan û biryarerê ew şêr û qehreman in. Kurdevîna Kurdistanê bi dengê Jiyan Şivan Perwer û bi hestên împeratorê Qehar. Ruh û hestên wan bedew in. Ew yên baş in, qirîna êşê ji Helebce û Şengalê. Qamişlo Kobanê, Kerkûk û Efrînê birîndar. Kurd şilka xêr û xeme, parça nanê di destê birçî bûyî de. Evîn her birîndarê derman dike. Kurd in ku şerefê şêrtiyê standin. Di her dem û her demê de bê teslîm û bê şikestin ew qehremanê yan nivîsand û bi xwîna xwe ya paqij her piştê Kurdistanê ya evîn. Nobede yo bevê avêtin agirên Newrozê ku di Adarê de tê şewitandin. Bi evîn û hatina herî bedew fêslan nû dibe. Çûkan û perperokên wê stranê dixînin. Kurtûrên kawa hedadê meran in li hember mirinê tu tirs nehat ser wî ne jî tu bijartin. Di dawiyê de kurd xwedî doza û mafên xwe ne. Bi destûra Xwedêyê mezin serdest bibin. Bijî Kurd û bijî Kurdistan.